Çalakvanên Swêdayê careke din dest bi bangên xwe bi berdewamkirina xwepêşandanan kir ku tê de daxwaza guhartina siyasî dikin û têkçûna rewşa jiyanê û aborî red dikin. Di hefteyên borî de sê xwepêşandanan bêdengî şikand û sloganên cor bi cor bilind kirin. Di serî de jî daxwaza guhartineke siyasî û çareserkirina krîzên aborî. Qada Ez-Seyr li navenda bajarê Swêdayê bûye cihê xwepêşandanan û xwepêşander dixwazin di xwepêşandanên xwe de li heman cih û di heman demê de berdewam bin. Îro duşemê jî dema xwepêşandana çaran e. Tê de bang li tevaya xelkê Swêdayê û Sûriyê li ser rûpelên torên civakî ji bo xwepêşandanan hatiye kirin. Desteya Rêkxer ji xwepêşandanê re daxuyaniyek belav kiriye û dibêje ku vexwendin berdewam e û ji her pêkhateyeke civakê û hêzên wê re vekiriye. Her wiha spasiya her bajarekî Sûrî yê piştgiriya wan kiriye û banga xwepêşandaneke din dike. Ji sala borî ve xwepêşandanan li parêzgeha Swêdayê dest pê kir. Di çarçoveya girtina çareseriyên siyasî û aborî û têkçûna rewşa jiyanê. Hemû pêşhateyan daxuya kirin ku nerazîbûneke berfereh ji siyasetên rejêma Esed yên ewlekarî û aborî peyda bûye û xwepêşandanên aştiyana derbasî qonaxeke din bûn. Tê de xwepêşanderan daxwaza hilweşandina rejêmê kir, her wiha derbasî nava avahiya parêzgehê bûn û şewitandin. Xwepêşandana derbasbûyî tekezî li ser naveroka xwe ya siyasî kir. Bi guhartina rejêma Sûriyê birêya biryara Encûmena Ewlehî 2254 û daxwaza serbestberdana girtiyan di zîndanên rejêmê de kir.